Navê min Bêrtan Rojhat. Bêguman me sala 2022 bi tijî berxwedanê û bi slogana Jin Jiyan Azadî em derbasî sala 2023 bûn. Bêguman sala 2023 yê bibe sala azadiya Rêber Apo. Di rastiyê de dema mirov di dîrokê de hetî roja me îro temaşe dike yê ku ji mirovatiyê re dergûşî kiriye. Hebûn û nirxê mirovatiyê di hemêza xwe de mezin û bi vate kiriye û bûye sembola şoreşê û tekuşînê bêguman hebûnê jin bûye. Ji ber ku di cevherê jin de mitûj hêza avakirin û jiyan pêşxistin heye. Bêguman tekuşîna jinan di demê dîrokê de hetî roja îro ne tenê li hemberî zîhniyetê zilam a desthilatdar e. Her wiha li hemberî pergala heye, pergala ku nirx û hebûna jinê tune dikir, êrîşî hebûna jinê dikir. Bêguman hemberî vê pergalê tekuşînan jinan di astekî pir jor de hebû. Ji bo wê jî di dîrokê de hetî roja îro de jin her tim bûye sembola serhildanan, bûye sembola tekuşînan, bûye sembolan şoreşan. Hem wekî tevger hem jî giştî şoreşên cîhanê dema mirov mêze bike bêguman mohra jinê lê ketiye yan jî bandora tekuşîna jinê lê ketiye. Ji ber pergala heyî ji hebûn, ji fikr, ji îrada nasnama jinê bêguman ditirse û hemberî tekuşîn û berxwedaniya jinê Bêguman di nava metirsiyekî pir mezin de ye. Pergala heyî ji bo ku metirsiya heyî ser xwe rake, bêguman her roj li ser jinan êrîş dikin, li ser jinan îşkence, tecavuz, tundî, nêzîkatiyên bêexlaqî, destdirêjî, çewsandin, Rêbazên şerê taybet di hemû mila de bêguman ser jin didine meşandin. Bêguman helwest, tevlîbûn, sekn, berxwedaniya jinan ji her demê zêdetir bi bandor e. Ji ber hemû jinan hebûna xwe bi hebûna serokatî nas kiriye. Bi fikrê serokatî bêguman bûne xwedê fikir. Bi saya serokatî bûne xwedê nasname. Ji bo jî hêz û baweriya ku bi rastî jî felsefa Rêber Apo girtine, bêguman her qat, her dem, her kêlî tevlîbûna qadê têkoşînê zêdetir dibe. Bêguman roja îro de dema mirov mêze bike têkoşîna jinan xwedê watekî xwe yî pir cuda heye. Serî de jî em dîsa dixwazin bibêjin vê. Yanî têkoşîna jinan ne tenê hemberî zêhniyetê zilam yê ku jinê piçûk dibîne, yê ku jinê bê îrade dihêle, yê ku êrîş dike ne tenê ji bo wê ye lê hemberî sîstema desthilatdar, li hemberî îşkenca û tecrîda Îmraliyê ye. Helwestê jinan ji her demê zêdetir mirov dikare bibêje di vê pêvajoyê de di astekî pir xurt de bû. Bêguman ser vê esasê tevlîbûna jinan çêdibe. Tevlîbûna jinan refleks û helwestê wan bêguman di giştî cîhanê de jî û taybet di Kurdistanê de jî bandorekî pir mezin daye avakirin, bawerîkî pir mezin da avakirin. Bêguman em ji têkoşîna wan hêza têkoşînê digirin, em ji têkoşînê wan hêza baweriyê digirin, em ji têkoşîna wan bi rastî jî hêza jiyankirinê digirin. Ji bo wê jî her kêliyê ku derbas dibe em ê bi rih û berxwedaniya van jinanan bikaribin bi rastî jî tecrîda heyî bişkênin û em ê bikaribin li hemberî pergala heyî wekî jin bi helwest, bi sekn, bi îradekî pir xurt bikan tevlîbûn bidine çêkirin. Ji ber jin her tim mirovatiyê re dergûşî kiriye, her tim civak hemêz kiriye. Her tim nirxê heyî re pêşengtî kiriye. Ji bo wî jî geşkirina tekuşînê, şoreş mezinkirin bêguman yê bi tekuşîna jin re yê pêk were. Em dikevine heştê Adarê jî, îro roja heştê Adarê ye. Em serî de vê rojê hemû jinên cîhanên, hemû hevalên ku di qadên. Şer de pêşengtiya berxwedanî û îrada jinên cîhanê dikin û hemû hevalên ku bi rastî jî di çeperê şer de û hemû jinên ku bi rastî jî bendewariya wan ya azadiyê û berxwedaniyê hene em vê rojê ji wan pîroz dikin. Bêguman 8 Adarê ne tenê roja jin e, her wiha hemû roj rojê jinan e. Ji bo wî jî em van rojananan dîsa jî ji hemû jinan pîroz dikin. Peyama me hemû ji bo hemû jinên cîhanê taybet ji bo hemû jinên Kurdistanê ku bi rastî jî ji her demê zêdetir tevlî têkoşînê bibin, ji her demê zêdetir li hemberî pergal û sîstema heyî bibin xwedê helwestên pir xurt ji ber tevlîbûna jinan, sekinê jinan. Helwestê wan bêguman yê qedera şoreşê biguherîne, yê qedera têkoşînê biguherîne, yê ku bêhle ku zêhniyeta heyî bin bikeve û çewisandin û nêzîkatiyên ku derveyî mirovatiyê têne meşandin were şikandin, bêguman yê bi têkoşîna me jinan re ye pêk were. Ji bo jî bangewaziya me ji bo hemû jinan ku ji her demê zêdetir tevlî qadê têkoşînê bibin, tevlî qadê kar bibin. Ji bo vê jî em careke din ji bo hemû jinên cîhanê, ji bo hemû hevalên ku serê çiya ne em serkeftin dixwazin, em dibêjin îsal yê bibe sala azadiya Rêber Apo, slogana jin jiyan azadî yê bibe sembola berxwedaniya sala 2023.